Mirov ji neqşên li ser bedena hev dinasin evîn, daxwaz û tirsên xwe. Neqşên li ser bedena mirov dibin deq û her deqek bi wateya xwe ya xweser dibe nasnameya mirovan. Ger we li kolanekê an jî li dîlanekê jinekî ku li ser rûyê wî deq hene bibînin, kerem bikin hûn bi xêr hatin Kurdistanê. Li erd û ezmanan hil nayê evîn. Hêza wê derî vedike ji dil re. Dil digerîne di aramiya bayekî nermik ê biharê de. Baweriyek dipêçe dil. Zîl dide di dilê mirovan de. Roj bi roj qayîm dibin rayên baweriyekê. Bedena mirov dibe erdnîgariya evîna dilekî. Li erdnîgariyekê mirov dil dikevin xwezayê. Her parçeyekî xwezayê bi wate dibe. Her wateyek li ser bedena mirov şîn dibe. Kurdistan yek ji welatan e ku bi taybetiyeke çanda xwe balê dikişîne ser xwe û her taybetiyên hemû mirovan ji hev diguherîne. Jinên Kurdistanî bi şiklên deqên xwe yên cûr bi cûr kolanan dixemilînin. Çîroka her şiklekî û wateya wan ji hev cudatir e. Lê her deqeke li ser bedena jineke Kurd didin pey çîrokên cuda û bala mirovan dikişînin ser çîrokên xwe. Rengên Welat di vê beşa xwe de wê we bibe bajarên qedîm yên Kurdistanê û deqa li ser bedenan, bi taybet jî li ser bedena jinan bi we bide nasîn. Deqên ku li gelek bajarên Kurdistanê dibin nîşaneya çanda Kurdan, xwedî dîrokeke qedîm in. Berê zayînê di sedsala pêncemîn de şopên deqan li welatên Afrîka û Emerîkaya Başûr hatine dîtin. Piştî vê dîrokê li Awusturya, Îtalya, Mezopotamya, Yunanistan, Çîn û Zelandaya Nû jî çanda deqan di nav civakê de berbelav bûye. Wexta mirov li dîroka çanda deqan dinêre, mirov dikare bibêje ku berî sedema ku nivîs were keşifkirin, ev çand wekî nivîsê hatiye bikaranîn. Di derbarê çanda deqan de di dîrokê de cara yekem di sedsala şeşemîn de Amîdenos Astiosê bi tibbê re eleqeder di pirtûka xwe ya bi navê Medica Artis Principies de behsa deqan kiriye. Di pirtûkê de alavên ku di çêkirina deqan de tên bikaranîn û çêkirina wan hatiye nivîsandin. Deqên li ser bedena mirovan ji dîrokê heta roja me bûne sembolên bawerî, evîn û bereketê. Di her şiklekî deqan de wateyeke cuda heye. Bêrî ku em behsa wateya şeklên deqan bikin, divê pêşî em li amadekirin û çêkirina deqan binêrin. Wek tê zanîn deq li ser çermê laş tê çêkirin û ger bi şêwazê bere were çêkirin heta bi hetayê ji cihê hatiye neqişkirin dernakeve. Ji ber ku taybetiyên çêkirina deqê heye û ev yek wek nîşane ye ji bo mirovan. Di destpêkê de şîrê dayikan dixin nava teniyê û distirihin. Bi taybetî jî şîrên dayikên ku zarokên keç dimêjînin tê bikaranîn. Di derbarê vê yekê de hin nîqaş hene. Ji hin aliyan ve tê gotin ku şîrê dayikên ku kurikan şîr didin hinekî tîr e, ji ber wê yekê bi kêr nayê. Lê di hin çavkaniyan de jî tê gotin ku ji ber ku zarokên keç wekî nîşaneya welidandina jinê ne, şîrên zarokên keç tê bikaranîn. Piştî ku şîr û tenî tê tevdan, pêşî şeklê ku tê xwestin li ser dest û rû û an jî lingên mirovan tê xêzkirin. Cihên xêzkirî yek bi yek bi derziyê tên kutan. Di vir de ya girîng ew e ku cihê ku derzî lê dikeve divê xwîn jê were. Wexta ku xwîn jê hat cihê xwînê bi wê tişta ku hate amadekirin ve tijî dibe. Her çiqas vegotina vê yekê pir hêsan be jî ev pêvajo ne ewqasî hêsan e. Têra xwe canê mirov diêşîne. Carinan mirov ta digire û dikeve nav nivînan. Lê li gel vê yekê jî watedayîna deqan girîngtir tê dîtin û bi sedsalane kevneşopî bi vî awayî berdewam dike. Piştî ku deq li ser beden hate kutan, bi çend rojekî cihê deqê hêdî hêdî qalikê xwe diavêje û şeklê deqê derdikeve holê. Li Kurdistanê bi piranî kevneşopiya deqan li bajarên Riha, Mêrdîn û Amedê berdewam dike. Jinên li van bajarên kevnar dev ji vê çandê bernadin û fêrî nifşên nû jî dikin. Çawa dest pê kir ez ewilî ya bêjim. Li mal bûn û wa pir bala min dikişand. Mîsal ez diçûm dawet maweta wa pîr mîrê me li bir çenga wan bi destê wan eniya wan hebû wa pir bala min dikişand. Û min jî mal çaxa min dixwest min ewilî bi qelemê xêz dikir wa du sê rojan li ku Ser çavên wan dima û vê dayê min got çima ez çênakim û wisa wek simyaciya deneme yanılma wisa çêkirê û sêçar ra jê neçû malbatê nizanî min çêkiribû ewilî sêçar ra jê neçû vê dayê min dî dayika min hat got Fatê got çima ev vê vê qirameta vê carê jê naçim got nê wela min deq çêkirî ewilî xeyidî got ma tu pîrî got berê pîra çêdikirê got niha ka çima tu çêdiki Jê jî na re gotê poşman bi vir di wê de min got ez poşman nabû û hîn jî ez poşman nebû pir kêfa min jê re tê. Û vê dawê qîzê gundê me dît got em jî dixwazin. Û ê ê destê xwe çêkirê ê dîsa ser çavê xwe wan çêkirê ê nigmigê xwe çêkirê û bi wan dest pê dest pê kir û dawî ez hatim Amedê û heval mevalê min dît bala wan jî kişand û wan jî xwest wan jî çêkirê. Yanî ev çanda çanda me ye ez dixwazim berdewam bikim. Çunkî Dike jê jê here yanî kes êdî wek berê deqa çê nake ya jî bi usûlê berê çê nake. Ev yanî ez naxwazim çanda me wenda bibe û heta ku destê min tê ez jî berdewam dikim. Her çiqas di roja me de wateya çêkirina deqan hinekî hatibe guhertin jî gelek wateyên girîng ên vê kevneşopiyê hene. Kesên ku dîroka deqan baş lêkolîn nakin, dibêjin ku jin ji bo xweşikbûnê deqan li ser bedena xwe xêz dikin. Lê di rastiyê de gelek çîrok û wateyên deqan hene. Li hin herêman tê dîtin ku jinan lêvên xwe bi deqan reş kirine. Li gor hin çavkaniyan berî îslamiyetê li bazarên Mekkeyê zilamekî xwestiye bi darê zorê jinekê maç bike. Jin bi rêxistin bûne û li dijî vê bûyerê li ser lêvên xwe deq çêkirine. Mirov dikare deqên li ser lêvan wekî berxwedan an jî serhildanekê jî şîrove bike. Bi piranî şeklên ku têne xêzkirin motîfa rojê ye. Li gor rîwayetan ew şikil sembola jîrbûn, zîrekbûn û dilovaniyê ye. Tê bawerkirin ku kesên vî şiklî çêkin wê axîretê neşewitin. Her wiha motîfên rojê û heyvê nîşaneyên daxwaza jiyaneke bêdawî ne jî. Motîfa ku dişibe xaçê bêhtir ji bo nezerê ango da ku çavên xerab ji ser mirovan rabin tê xêzkirin. Sê xalên ku li ser destên zarokên kurd tên xêzkirin da ku mirin ji wan dûr bikeve tê çêkirin. Li ser gerdana hin jinan deqên darekê hene ku wekî dara jiyanê an jî wekî dara binemala mirov tê şîrovekirin. Bi vî şeklî tê xwestin ku destpêk û bidawîbûna jiyanê were şîrovekirin. Ji bilî va şiklan gelek cûreyên din jî hene. Her çiqas li ser şeklên wan lêkolîn hatibin kirin jî hê jî hin cûreyên nepeniya xwe dihewînin hene. Pirî caran jinan da ku hêwî neyên ser wan li ser bedena xwe hin motîf deq kirine. Jinên ciwan ji bo şibandina xweşikiya xezalê carinan şeklên xezalê deq kirine. Wexta ku mirov ji aliyê wateyê ve kevneşopiya deqan binirxîne, mirov bi rehetî dikare bibêje ku bawerî û daxwazên xwe bi xwe re bi awayekî şênber gerandine. Xurtbûna daxwaz û baweriyê hêviyek bi mirovan re çêkiriye. Ev hêvî bûne motîf û bedena mirovan xemilandine. Kevneşopiyeke kevnare li gel wateyên xwe yên girîng û balkêş a dîroka Kurdan, baweriya wan û hêviyên wan ên jiyanî digihîne heta roja me. Her çiqas di roja me de deq li piraniya cîhanê bi wateyên cûr bi cûr werin çêkirin jî, bingeha wan digihêye deqan û motîfên deqan. Helbet di roja me de deqên ku li cîhanê têne çêkirin li gor her mirovekî xwedî wateyeke cuda ye. Heta dibe ku hin mirov tenê ji bo xweşikbûnê jî bedena xwe xêz bikin. Lê deqên li Kurdistanê tên çêkirin wekî kevneşopiyekê digihin nifşên nû.